Viyan Peyman im. Li Rojava Arîn Mîrkan im. Arîn Mîrkan im. Şehîd im ez şehîd. Şehîd im ez şehîd. Şehîdê Kurdistan im. Kurdistan ez bûm. Ez Kurdistan im. Bihara dicemidim. Havîna dicemidim. Payîza dicemidim. Zivistana dicemidim. Sarbûna min ne ji bo evînê ye. Sarbûna min ji bo bêwelatî ye. Sarbûna min ji bo bêkurdiyatî ye. Ev dê fedî kir û wan fedî nekir. Çima? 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 Mirin ji Kurdan re her dem helal e. Kurdno, bibin yek, ji bo serkeftina xwe, welatê xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin, ew jêmanê şehîdên xwe yê xwedî derkevin. Bakur ev bû. Em li Bakur 105 zarok bûn. Li bajarê Colemêrgê Robaskê ser sînor berf dibarî hûr hûr dinya spî û reş bû. Mirinek borî ser me da mirinek sar bû. Balafirên Tirkiya em dikuştin yek bi yek. Xwîna me di nav berfê de çû berf sar bû. Çûyîna me ji dayikên me re bû birînek kûr. Dilê dayika me şewitandin, wekî nexweşekî bêderman hêstir barandin. Cinazeyên me bi kerê mar kirin. Dûr dûr hawar û hawar, hawar û hawar. Qêrînên me gihiştin ezman. Dinya kûr bû, ker bû, bar bû, xem nekir. Mirovatî li Colemêrgê mir û me kir erdê. Erdê fedî kir û wan fedî nekir. Çima? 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 Mirin ji Kurdan re her dem helal e. Kurdo, bibin yek, ji bo serkeftina xwe, welatê xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin. Ew jêmanê şehîdê xwe lê xwedî derkevin. Başûr ez bûm. Ez li başûr zarok bûm. Li bajarê Helebça di hembêza dayikan de bûm. Bi bêhna sêvan ez û dayika xwe germ bûm. 16 Adarê 1988 bû. Ger tu Kurd î, zarok bûyî. Dayik bûyî, kal û pîr bûyî, xem tune. Berê dayika min çûk ger bûn çi ezmana. Ew bêhna sêvan kişandin hûndirê xwe. Ew ketin erdê bi dev û pozan. Êzdî rabin. Mirovatî li Kobanê min û me kire erdê. Em vê fedî kir û wan fedî nekir. Çima? Çima?